Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku eger Amerîka rojhilatê Çemê Feratê ji PYD û PKK'ê paqij neke wê Tirkiye bi vê yekê rabe û çekdarên navborî ji deverê bi giştî derxîne. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawûş Oxlo di gotareke xwe de li pêşiya cemawerê partiya xwe li Isparta diyar kir ku ew ê wan deverên ku ew çekdar tê de neştecî bûne ji wan re bikin goristan û eşkere kir ku welatî wî şerê çekdarên pkk li ser sînorê xwe bi Iraqê re jî dike. Oxlo serbar kir û got ku niha pêwîst e ew rojhilatê Çemê Firatê biparêzin û paqij bikin ji wan çekdaran. Ku bi gotina wî pêwîst e çekdarên PYD û pkk ji wê deverê ji aliyê Amerîka werin derxistin. Eger na, Tirkiye wê bi vê yekê rabe. Ev gotar tê di demekê de ku şerê rêxistina DAIŞ'ê bi dawî hatiye li Sûriyê ku bi vê yekê tu hiceta Amerîka nema ji bo piştgirî û alîkariya çekdarên Sûriyeya Demokratîk ku PYD beşekî sereke ye tê de. Beriya niha jî Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandibû ku Tirkiye li hêviya wê yekê ye ku çekdarên PYD û pkk ji bajarê Minbic werin derxistin ji aliyê Amerîka wekû cîbecîkirinekê ji sozên xwe re ji Tirkiyê re herwiha cîbecîkirina rêkeftina nexşeriya Minbicê ya ku di navbera Amerîka û Tirkiya hate îmzekirin.